Dixwazim vê bêjim di mijarê çêkirina şandeyekî hê ti nîqaş dest pê nekirin. Ji civîna ew konferansa ku me çêkirî ji saetê wê talî ku em hemû bi hev re hazir bûn û me bi hev re bi dawî kir, ji xeyrî wê tê kombûnekî dî ne komîta vedekar, ne jî aliyên siyasî û ne jî em bêjin ê ku rasterast em bêjin heval Mezlûm yê ku em bêjin garantorê ku vê tifaqê bû ji bo wê jî yanî bûyî re jî ev nîqaşat nehatine çêkirin. Ew nîqaş ji derveyî ragihandinê tê kirin an jî di ragihandinê de tê kirin ji derveyî rastî û heqîqetê ye. Em wek Partiya PYD jî û partî ku eleqetê me rasterast bi hevdû re hene, hîn me civînê xwe çênekirine ji ber konferans çêbû. Heta niha him aliyê pîrozbayî ye, him bersiva wan mesajê hatîn me kirine, him rojane şande têne navendê pîrozbahiyê dikin. Her wiha di alîkî em di xebatên xwe yê giştî de dikin. Her partîkî xebatên xwe di ser şîrovekirina xalên ê wê wesîqê ji gelê xwe re, ji kitla xwe re, ji endamê xwe re didên diyarkirin. Ev em niha di wê çarçovê de kar dik û xebatê dikin. Lê gava duyemîn ya ku em bêjin piştî konferans wek gava yanî konferans gava yekem bû, gava duyemîn hîn qet nehatiye nîqaşkirin û hîn nehatiye çêkirin. Ji bo wê ew nîqaşa tê ji derve dibêjin, wê şande hatiye çêkirin, hejmarekê ji me be, hejmarek jî yê din be. Em û em, em vê dibêjin, îdî em û hûn û filan kes nîne. Hêza Kurdî yekîtiya xwe yekrêziya xwe daye çêkirin, ji wan partiyên siyasî ê ku hazir bûne heta ji hin hêza ku hazir jî nebûne wê bi hev re komxebatekî nih were çêkirin, aliya teşkîla wê lijnê wê were nîqaşkirin ji ber di konferansa aliya teşkîlê nehate nîqaşkirin. Heta berî wê jî nehatibû nîqaşkirin aliya teşkîla ew ew lijne yanî wê kîja ser kîjan mekanîzma wê tenê partiyên siyasî bin yan jî Civaka sivîl jî wê tevlî wa bibe, kesayetê wê tevlî wa bibin, kesayetê ji kîjan kesayeta me bînin, ev hemû nîqaşê he nehatine kirin.